Duh dawiya sala 2025 an bû asîmanê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi avêtina agirbazî, barîna baranê û berfê bû yek. Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Kurd, Ereb, Xiristiyan di bin siyona xwişk û biratiyê vê salê bi kêf û xweşî derbas kirin. Ji bo birêxistinkirina tevgera çûn û hatinê parastina welatiyan jî belavbûna ewlehiyê ya berbiçav hebû.